Diratı niyo ki ez pinek. Darb birîn û darbijinê me ra guênîna û yo bine tutun zî çinik, ez bidir ser. Sê nînik û com şîkey xeyal me, hûna tipya nizerxe nêpiya. Ez kom hêta şwêr, asina şep û reçê me. Kerê me rihelyê, darûn min ser nikerd avîsnê xwe û pêl xwe rûçikna. Ez şaşmenda ya Rebbî, awkê derûn min ser pêseya û înê zî bîzwa, horûn zî variş nida reyna û heqê min zerê me zergûn nibên û baxçê mad zî bilbil mîlçik nonên. Koyon xwe tipya ond pyeser, tipya û lîng xwe zî ond xwe zerê tipya. Ina çafeta ameya ma ser ya Rebbî. Zûrkerdon qedêr ma pê zûron xuya danûştiş û fesadon zî mar zûr zûrkeron wênd û nezanon zî bawer û yeqîn hasil bî. Welat ma sêyû zerçalê zêrona, nezonî bav û kalkon ma na zerçal nehesiyê û zerçal mar bî pûç. Şit heramon şit mayê xwe xur kerd herom, yên pirnik rewa bêr. Vindir egît mayê xwe vindir, mapyayê fetha biwonir. Her cê erd bay û kalkon made, goriston û mezel pîwehêr est. Name û namnîşon yên zî çinik. Mara zaf merdin, cinî û camêrdon kefên xwe dirna. Ra tersenekon hûn sê her wext tersey, bêbextî pê perûna niya ti zizon. Înê çi hal ma heytedî ya Rebbî. Pêrê weslê macîr cîron dejên, wê ona von.